Mal were bê mal. Zalimê ez ê bê mal nebûm. Salayê salî te mala min şewtan te kûnê min jî pêra berdan. Te xortê 14 salî berda dîn kir berda çola lê lê lê. Sevdalîka çavê te me ez heyrana bejna te me were bê mal were bê mal. Nana rihim tijar negrî wa hêstirane barîne wa hêstirane barîne Derd û kulê dilêm pirim tê bêtir min êşîne tê bêtir min êşîne Nana rihim tijar negrî wa hêstirane barîne wa hêstirane barîne Derd û kulê dilêm pirim tê bêtir min êşîne tê bêtir min êşîne. Dijmenê me nû te pirim dilxwazê me kestim neye dilxwazê me kestim neye Bu wek dema memozînê beko awan me dixapînê beko awan me dixapînê Dijmenê me nû te pirim dilxwazê me kestim neye dilxwazê me kestin neye Bu wek dema memozînê beko awan me dixapînê beko awan me dixapînê. Ji ber zulma van dijminan Kurd derketin çol û çiyan ta 100,000 bûn kuştiyan şev roj dixwin kul û keder. Sînor li wan asê dibûn hawîr şer û zulm û dijûn hatin serê wan qerqeşûn rojê dixwarin sed keser. Li ser sînor bûn kom û lek zarok û pîrek yên gelek hatin serê wa sed felek bo wan kesî neda xeber. Li ser riyan kom û kerî zarokan dê winda kirî tevde bikin qîr û girî. Dijmin digo Kurdo de her hawar kirin xelkê cîhan Kurdik nema li Kurdistan nav û nîşan tê de neman her kes bihîste ev xeber. Guhdarên û bi bûyerê FM careke dî em ê li ser helbestvanê hêja Keleş jiyana wî û kurtejiyana wî derbas bikin. Carekê Cegerxwîn ji Keleş re digot heyranê min helbestê min hew bixwîne û hinekî te bikujin. Ji ber ku di wê demê de xuyaya Cegerxwîn ew ne tometbar kirin bi digotinê digot kafir e. Ji ber wilo jî. Ji ber ku helbestvan mirovekî rasturê ye ji nav ji nava hinavên xwe diaxive tiştên veşartî li ba wî tune ne. Dibêje dema ku diya min çû serdana mala bavê xwe kurê xeltîka min bi xwe re bir ez bi xwe re nebirim. وإذا خالو يا خالو يا خالو وإذا چمي وچتلي چمك صار خالو كسي خير خوازي جوابك بنج خالي من عبدو بگيره وإذا بند روميان بندك گران خالو دستي متكلم چه دادر زيان خالو. وإذا خالو خالو وزقرتي ماوي الغريبي. Wî de xalo yê xalo yê xalo Wî de çimê wê çetilê çemike birevine xalo Wî de xalo çemê çetilê çemike birevine xalo Eskerê Romê destê min kirine kelemçê Berê min dane rêke dûr e ez nizanim ku de diçim Wî de bendê Romiyan bendeke giran e xalo Destê min di kelemçê da dirizyan e xalo Wî de xalo ê xalo ez girtî me li xerîbiyê. Wez xelefim xelefim haware mîr haware mîr haware lo Wez xelefim xelefim ez dişir mîrê botame Xwedî şûrê bi sendefim haware mîr haware mîr haware lo Xwedî şûrê bi sendef ez dişir mîrê botame. Ez xelefê kinikim haware mîr haware mîr haware lo Ez xelefê kinikim ez dişir mîrê botame Xwedî şûrê bişirikim haware mîr haware mîr haware lo Xwedî şûrê bişirikim ez dişir mîrê botame. Wey saet xweş bê guhdar û temaşevanên hêja. Em ê nameyên ser rûpela Facebookê bixwênin. Zozan Hussein dibêjî Allah Allah. Allah Allah ji nûra tey sermediyê qetrê gida min Ehmedî. Ev ev helbestanî bîra min. Gulşeh Silêman dibêje silav û rêz bo Îbo can. Cardî dibêje ku zehmetî tune bê tu jê re mewalekê mewaleke bavê felek jê re bêje. Bi rastî nameyek pir pir giring ji me re hatiye ji Hemîd Xelef mamoste Hemîd Xelef ana li Parîsê li Fransayê ye. Dibêje dibêje tehiyet hub we teqdîr ariquha li Radyo Bûyer we cemî kewadîriha el-fennîye wel î'lamîye we ala ra'sihim mamoste Gulal we Qadir Egîd wel Anîse Selam. Ev ya li gor ku gotiye ez ji wer dibêjim. Spas gelekî gelekî ji bo mamoste Hemîd Xelef ji bajarê Qamişloka Evînê ta bajarê Parîsê li Fransayê û silav ji bo hemû temaşevanan û bi rastî li vir nameyeke me WhatsAppê jî heye. Dibêje dibê ew ji te re mamoste dibêje bidî xiniye dilberê îro seher. Serçava. Ah, divê ev ev helbest xwe ye. Dikare bika hina ji bê stranjê pêşkêş ke. Belê. Em dirin navberekê û vedigerin bernama xwe. Dilberê îro seher Avê te cergê min du dox Yek li sîna yek li dil de Lew ji min tên ax û ox. Dilberê îro seher avêtin cergêm didox avêtin cergêm didox avêtin cergêm didox yek dişînem û yek di dil de ez ji ber dikim ax û ox ez ji ber dikim ax û ox Ez ji ber dikim ax û ox. Ax û oxên min ji dil tê ji ber tîran qewzil tê. Ji ber tîran qewzil tê Ji ber tîran qewzil tê Yan ji kovanê du xeman Ji dil zokê dixwîn û zor. Ji dizokê xwîn û zor Ji dizokê xwîn û zor. Dilberê îro seher Avêtin cergêm didox Avêtin cergêm didox Avêtin cergêm didox Yek dişîne û yek di dil de Ez ji ber dikim ax Ez ji ber dikim ax Ez ji ber dikim ax Pir xweş e bi rastî ev helbesta Melayê Cizîrî gelekî xweş e. Seydayê Bizgûrî Keleş gelekî bi kevnetor û kelepora kurdî liv daye hevdû. Mîna lîstikan, mîna metelan, pendan. Ji wanan wexta ku baran tê dibêje ji bo baran ku were zarokê gund xwe liv didine hevdû û darikan dikine wek xaçê û cilkekê li serê pêçin û ban dikin. Bê baranê bi bar bi bar Çûka genmê te xwar, qijakê li te kir hawar. Kulika me, golika me buhar dive, me ji Xwedê baran dive. Evna wilo. Car dî jî tê ji bo ji bo lîstikên zaroka dibêjê hilfî, milfî, çixçixo, lifî. Ertû tik berwar tûtik, şêx gêlanê dev rûtik. Ev yek. Lekê lekê leka nekê gula çepo çeplo mijo ala gujo şanşiyê ya guhliyê ya 20 livê ya. Yeke dî heye bi rastî jî pir xweş e de her tim di di odan de û di civatên gundiya de dihat gotin. Na wilo wek dikare bêjê Weke dibêjî hezûreke ew mercin tê. Hezûre. Bê rovî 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 rindik. Serê tirya rovî bi gulik. Rovî çû mala xala rabûn rovî bi qute dara. Bihejmêrin nehejmêrin ne 24 e qitla rovî li te helal e. Ana got mirov va gotina bijmêrê û 24 derkevin. 24 derkevin. Ha tu ji pêşî bijmêrê heya dawî 24 Gotin derdikevin. Allah xweş. Car dî tê ji we temaşevana re tişekî bêje. Ez ê stranekê bavê felek bêjim. Li gor daxwaza temaşevana û guhdara. Were were lik min rûme Dilim kule û bikewîne Were were lik min rûme Dilim kule û bikewîne Heger û jê stene bîne Hemî demal min gerîne Eger û jê stene bîne Hemî demal min gerîne Hemî demal min gerîne. Were were renge esmerê Mevgulama wî kemberê Were were renge esmerê Mevgulama wî kemberê. Şev û rojê xeyalî de dilo hinav hatine derê. Şev û rojê xeyalî de dilo hinav hatine derê. Dilo hinav hatine derê. Wey saet xweş bê. Wey ati xweş tê li ser çawa. Ez hatim bixwazim te ji dayik û ji bavê. Ez hatim te bixwazim ji dayik û bavê wê perdê tu rake ber û paş de tu bavê. Rûniştî me ser cilikê û çavê min li rê ne. Kengî tu ji me re bîne ew ê zemzem û avê. Sozek min û te dabû bi hev re em li bîr in, em rojkê divê rûnên li kunca bûkê û zavê. Qehwakê bi lez çêke bi destê xwe werîne. Kergo tu nebîne ku bi destê kê be min avê. Hêja ye ku pesnê te bidin her şev û rojan. Nazik û levhatiye bejna te ziravê. Heger gote te bînim tevzik tên dil û cergan, ez bê dihisim ku tu li min tînî xunavê. Ranazim şev û roj bi xeyalan te dibînim, bav ger te nedî min te dibim bê dê û bavê. Lê heke bavê te got min nedê ez ê te bê dê û bav birevînim. Belê temaşevan û guhdarên hêja bi rastî bername me bi dawî dibe. Ez dixwazim bêjim ku Seydayê Bizgûrî Keleş di di hejdehê Hezêrana 2017 de li Qamişloka Binxetê çû ser dilovaniya Xwedê û li goristana Qudûrbekê hate veşartin.